Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Bîner û guhdar û xwişk û birayên ezîz. Xêra umrê û hevçûna hecê gelek gelekan mezin e. Û ya xuya ye ku hedîsa Ebdullahê kurê Umerê radiyallahu anhuma wextê behse dikin ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî Buniyel îslamu ala xemsîn şehadetî en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve îqamî salah ve îtaî zeka ve sewmî Ramadan ve heccî beytillahî el haram. Yani ka çawa xîbetek ser pênc stîna ye Ev xîbete ne çi dixura girtin bê van stîna. Îslam jik hatiye avakirinê ser pênc şengista an jik asasa an amuda. Şiwana şehdedan e. Her kesekê şehde nebitin hingî ne misilman e û nayê hesabkirinê misilman û ehlê cehennemê ye û kafir e û daxilê behiştê nabitin. Du nivîş, sê remezan, çar zikat, pênc hec. Hec ji bo kesê pêçîbûna hecê hebitin, yanî serbalixî, aqilî, mustetî'î, îstîtae hebitin û jinkê jik mehremekî xwe hebitin. Birayê wê ye, bavê wê ye, xarza ye, biraza ye, mam e, xal e, zelamê wê ye digel çite hecê. Ev e îstîtae mitin yan bedenî bitin, şiyan te hebin tu biçî hecê, yan jik îstîtae malê û rêk jike temîn bitin. Kurtî heve ye. Xêra umrê jî gele geleka mezin e. Û ev hec û umre tenê jî teb'en ka çawa meselen nivêj şehna îmanî ye bo nivêjê bo nivêjê, xutbe şehna xutbê ye, şûyê xutbê bo xutba dî, remezan şehna salê ye, şûyê salê bo sala dî û hec û di zimnê hecê wekî di hedîsa dirist de Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di heca xatir xastinê de wextê gotî aş ev rûyê ve gotî hec û umre çûne navek de yanî daxilê êk bûn. Mana wê çi ye? Hec û umre jî ku emrê mirovî carekê bi dirist de hê biçite hecê û umrê tesîrê li emrê mirovî xirê dikitin. Şehna îmaniye bo emrê mirovî hemiyê. Hadîsa dirist de ku Ebu Hureyre radiyallahu teala anhu hadîsa Buxarî Müslimî ye dibêjitin pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem el umretu ilel umre kefaretun ma beynehuma kefaretun lima beynehuma ji umrê bo umrê hindî însanê guneh kir bin berî hingê en navbeyna umrê bo umrê Êk salekî çû umrê, piştî du salê dî çû umrê. Navbeyna du sala de hendî guneh mirovî kir bin gunehê biçî ku hîr hîra Xwedê Teala dî hemiya jê bitin. Wel haccil mebrûr leyse lehu cezaun illel cenne heca qebîlkirî. Ya mebrûr ewa erkanê wê û sunenê wê û wacibatê wê hemî kamil Tê de bin mirov xweş fisq û ficûrê û xirabiyê û guneha parêzitin, mirovê hecî çi cizanîn lik Xwedê Teala behişt tê nebit. Yanî behişt e dê bite cihê wî. Hedîsa va Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got hedîsa Ebu Hureyre radiyallahu anhu behsê hecê dikitin û hec jik û umre her du wek êkin bo vê sohbeta henê dibêjitin min gul Pêxemberê Xwedê bû digotî men hecce lillahî ezze ve celle felem yerfus ve lem yefsuq Yanî nîne biçite hecê bo Xwedê Teala. Hec û umra bikitin. Fisq û ficûrê nekitin. Yerfûth, refeth bo hindê têtin eyb nebitin heke êk û jinka xwe çûbin mesela naçê bitin çite nivîna jinka xwe di mewsimê hecê û umrê de yan jî di mewsimê îhrama de naçê bitin jinkekê mar kitin an bi xwe bînitin an dixolê pê bikitin. Yefsuq tu ji tiştê xirab guneh nekitin. Recae keyewmî weledethu ummuhu ev mirove dê ji hecê zivrite be her wec ku şîn nîkayê ji dêka xwe bûy. Ana ku yê guneh nemayîne ser vî mirovê henê. Hedîsa va Abdullahê kurê Mes'ûdê radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme Tabi'u beynel hecci vel umreti fe innehuma yenfiyanil feqre ve zunube Kema yenfî el-kîru xebesel hedîdî we'z-zehebi we'l-fiddeh yanî tabi'û yanî berdewam bin dine dîvêk hec û umra gelek car herine hecê gelek car herine umrê. Ne hema ek bêjî tu nema Allah ez carekê çûm hema bes e. Ne em dibêjin gelek car. Ma kî dibêjî Xwedê Teala cara qebîl kiriye. Kî dibêjî ten guneha ew hece pîç nekiriye. Kî dibêjî tin kêmasî tu hecî de nebûye an wê umrê de. Lewma mirovî pê çê bitin nimete biçitin. Êkî wekî Ebdullahê kurê Mubarekî û êkî wekî îmamê mezin. Tacir bîn, zengîn bîn, halxweş bîn, çûne hecê salekê û salekê çûne cîhadê. Wextê çûne hecê jî ne ew tenê çûn, gelek mirov li gel xwe jî dibirin. Gelek mirov li gel xwe jî dibirin. Birine hecê, birine umrê, xêr û xêratê dikirin. Ev hanê nimeteka mezin e Xwedê Teala gel mirovî kirî. Çimkî ew kesê çûye hecê, umrê bi wasiteyê mirovî çend xêr digihete wî digihete mirovî jî. Yê mirovî yê bîye sebebê hindê. A ev çûna hecê û umrê mirovî ji guneha paqij û bijîn dikin. Û ji feqîriyê jî, feqîriya îmanê bitin an jî feqîriya dinyadariyê bitin. Û heta bo dinyadariyê jî dilê mirovî zengîn dikitin. Mirov ne miroveke mesela hemî gava destî wî ser dilê wî neke ji ber hîsa bimiritin. Qenaeteke kamil bo mirovî çêdibitin. Kema yenfîl kîru xebesel hedîdî we'z-zehebi we'l-fidde ka çawa kîr he a ji agir berê hedat hebî. Ase, zê, rizî vekine di nav de hû baş bête sotinê û qelandinê, piştîngê de ev asinê henê, zêrê henê, zîvê henê derkevitin, zêrekê zelal, yê safî, yê keşxe, qirêj nemaye tê de, pîsatî nemaye tê de. A mirov ji hosa dête paxijkirinê ji guneha û ji feqîriyê. Hedîsa va. Mirovê hecî û umreçî jik û mirovê mucahid wefdêt Xwedê ne, şandêt Rebbilalemînî ne. Gelek care dibînî şandek dê ji dewletekê çite dewleteka dîtir, ji miletekî an ji mihafazekê, parêzgehekê çite parêzgeheka dîtir. Ev mirovê tenê çi şand yê alima bin, mela bin, mesela çê doxtora bin, çê reîsa bin, çê wezîra bin, parlamentara bin, yan jî mirovek dê bitin mirovek mêvanê mirovekî, bila yê feqîr jî bitin. Heke wefd bin, manayê sohbet sîrtir lê têtin. Ji vêrê çûwêrê ew mirovê dîtir ji wê dewletê an ji wî miletî dê pêşwaziya wan kin here li metarî û dê çine destê wan û dê keyfxweşî digel wan kin û dê komeka qefteka gulêt mesela nêrgizê an jî kêt gul rîhana an jî gulê taze û qîmet dê pêşkêşî wan kin û dê cihêt xweş bû amade kin. Ev e wek dikêne dinyayê ne. Lê bînî gelek cara mehfîlê sor bi wan deynin. Welillahil meselul a'la ve tu çi dibêjî bi wefdêt Rebbil alemînî. Mirov şandêt Xwedê Teala bin. Guhê xwe bide hedîsa pêxemberî. Eva Ebdullahê kurê Umerê radiyallahu anhuma rîwayet dikitin dibêjitin pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem El gazî fî sebîlillah ew kesê çûye cîhadê bo Xwedê Teala. Ne bo riya û rîmetî û sum'e. Bo Xwedê. Wel hac wel mu'temîrû mirovê hecî û mirovê umreçî jî. Her sê çi ne? Gotî wefdullah her sê wefdêt Xwedê ne. Şandêt Rebbil Alemînî ne. Deahum fe ecabuhu Xwedê Teala gazî wan kir ewan ew li dîv gaziya Xwedê hatin. Ve ezzin finnasi bil hecci ye'tûke rîcalen. Serzar Îbrahîmê aleyhîsselam ku Xwedê Teala emrê xwe daye teslîmî Îbrahîm kirine, Îbrahîmî gazî kiriye. Û em jî li dîv gaziya Îbrahîmî û Îslama me diçîn ku çîne hecî û umrê. Û di gotina me jî de em dibêjin lebbeyk Allahümme lebbeyk yanî îcabeten ba'de îcabe. Lebbeyke la şerîke leke lebbeyk innel hemde wen ni'mete leke wel mulku la şerîke leke. Yanî le belê û lebê bo te bit ya Rabbî em li dîv gaziya te hatîn ser serê xwe ser çavê xwe em hatîn bi niyeteka safî bi dilekî pirrî îman me terka em e eyalê xwe mirovê xwe kes û karê xwe hêlan qesta mala te kirî. Tu yî bêşîrîk û bêhevalê di vê vî îbadetî de, di vê heca henê de, di vê umra henê de. Hemd û war û milk û emlak û hemî tişt yê te ne ya Rabbî û tu yî bêşîrîk û bêhevalî. Deahum feecabuhu li dîv gaziya Xwedê çûn. Ve seeluhu fee'tahum her daxwazek û duayek û tiştekî ev misilmanan ji Xwedê Teala dixwazin her sê sinf Rabbil Alemîn dê dide wana. Ji hesab bikin çend Xwedê Teala yê merd e. Daxilê heremê bi xwe jî wextê mirov hesab ketî meselen ev berê reş roja qiyametê di hedîsê dirêz de hatiye ku ezmaneke hê duçavê teyn a şehdeyî bûyî bi surmanî din ew ê maçî kirî. Yan ew ê destê xwe kiriye destê xwe maçî kiriye an tiştek kiriye maçî kiriye yan jî dîr ve hema gotiye Bismillah Wallahu Ekber. Di gavê de ew bere tesîrê mirovî digiritin. Roja qiyametê şehdeyî bo mirovî didin. Û zêdebarî ev berê henê bi xwe ji esmana hatiye. Ne wekî hemî beran e. Ruknê Yemanî ku ev ruknê berî Hecer el Eswed diyar e. Çekî patayê jê rakirî wekî ew diyekî hosa ye. Ev ruknê henê di hedîsê dirêj de hatiye Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin destê xwe mesehke awsa wî berî de bîne wî wî ruknî. Nîne mirovek wek wê tin bes destê xwe dikî û dê pe mesehkî ne dê maçîkî tu çi tê tê venadî bes destê xwe dibêjitin ka çawa dar belgê xwe diwerînitin payîzê me ya dîtî awsa gunehê mirovî têne werandinê. Û berê xwe dana mirovî bû Hecer el Eswed xwe jî xêr e. Ava Zemzem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsî ava Zemzem dikir dibêje têr vexwin, mirov serê xwe pê bişotin, bi xwe dua bikitin, wextî berî vexwitin. Ev e xêreka zêde zêde ya mezin e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsî ava Zemzem dikitin dibêjitin ma û Zemzem lîma şurîbe lehu. Yanî ava Zemzem bi wî tiştî ye ev ê mirovî vexwarî. Te çi niyet heye? Gel wê niyetê bi xwe bîne, Ya Rabbî tu min nacih kî û avê vexwî. Ya Rabbî tu min bîye behiştê û avê vexwî. Ya Rabbî tu ilmê min zêde kî û avê vexwî. Ya Rabbî tu min parêzî û avê vexwî. Ya Rabbî tu min ji deyndariyê parêzî û avê vexwî. Ya Rabbî tu min li dîn û dinya bisitirînî avê. Ewan tiştê tenê xirek e. Lîma şurîbe lehu. Ya Rabbî mirada dilê min hasil bit. Hedîsek hadî dibêjitin ma û zemzem şîfa taamu tu'min ve şîfa'u suqumin. Yani ava zemzem an ev ava henê eva ne wekî hemî ava xarne cihê xarne digiritin û şîfa û selametiye bo derd û nexweşî û êş û elema. Êk nivêje li heremê tê de kirinê, herema Mekkehê 100,000 nivêje ye. Vêce ji bilî sunneta, ji bilî nivêjê miriya, lewma ferz ser mirovê musulman wextê çite wêrê yani gelekî hemas bitin bo xêr û başiyê. Çiye Medîneyê ji mizgefta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ek nivêja li wêrê hezar nivêjan e. Rawza li wêrê rawza bij ma beyne beytî ve minberî rawdatun min riyadil cenne. Û ser wêrê nivîsaye hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi teala ser bin. Rawzekê ji rawzêt biheştê. Çî silav kiye Muqbera Beqî'ê, Şuhedayê Uhud û bajarê Medînê bi xwe jî bajarê Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberî duayê bo kirîn û heram bûye ser zarê Pêxemberê me û bajarê Mekkeyê jî Xwedê Teala heram kiriye ser zarê Bab Îbrahîm aleyhisselam. Ev bi kurtî me behsî umrê kir ku umra di Remezanê de xêra wê gelek geleka mezin e. Ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin umretun fî Ramadan te'dîlu hecce ve fî rîwayetin heccetun me'ye. Jinkek serdemê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem neçû hecê. Îne Pêxemberî gotî tu bûyî nehatî hecê. Îne got ya Resûlê Xwedê hal û malê me ev ne me haşe dewarekê hey Bû şûlê me di nav malê û avê û kêşanê û dewarekî dîtir jî ki zelamê min yê bi xwe hazir kirî bo çûna cîhadê. Îna Pêxemberê Xwedê got heke bî Remezan here umrekê, umrat Remezanê de muqabilî hecekê ye, heceka digel Pêxemberî. Milê te bi milê Pêxemberî ve sallallahu aleyhi ve sellem e, axinê şirînê di Pêxemberî bine guhê te. Tu dînê xwe ji Pêxemberî wergirî. Tu navçavê pêxemberî bibînî wecihê wî yê minewer yê geş wekî heyva çardeşevî. Tu li dîwana pêxemberî şad bî. Tu pisyarê tu xweş pêxemberî bikî sallallahu aleyhi ve sellem. Ne wek şexseke adî ye. Ne wek alimekî ye. Pêxemberê Xwedê ye. Vêce çûna umrê di Remezanê de xêra wê zêde zêde ya mezin e. Em teşcîa we dikîn biçine umrê û heca. Guhê xwe nedine hêr ve wê ve. Nebê kes we kesek we serdine bitin bêjin malê Para dine ereba û dine zakê û dine melika û melik haşa pîçatiyê pê dikin. Ev hemî got gotkin û direwin çi rastî bûnîne û heta eger rastî bû hebijik heta heke hebijik ev e ferz veke ji ferzê Xwedê em diçîn edakîn. Ema guneh bi wan e mişkîla wan e. Guneh bi wan e mişkîla wan e. Ma kengî meselen ew karbidest û mesûlê me di van dewletê bisilman e hemî dibaş in. Eyalê wan hemî baş e. Dest berdestkê wan hemî dibaş in ne. Bu çî te dîte carekê yekî meselen lomey yekî kir bitin wextî çû bite dewleteka dîtir. Meselen li Iraqê çû bite Tirkî, çû bite Amerîka, çû bite Swîd, çû bite Lubnanê, Urdun, Tirkî, Îranê kes lome nakitin. Bu çî ji xira heke yek çû hecan umrê dê hemî behis kin. Tu zan ev parê tê te mezaxtinê haşa ji van van wîstevalêt reqsê û yêt haşa xirabiyê û hêr ve wê ve hezareha milyoneha dolar têne serfkirinê fî sebîlî çi zulm û te'dayî û guneh û xeletî lewma ferez ser mirovê musulmanê hişyar bitin guhdariya van mirovêt bel belçî nekitin mirovekî musteqîm bitin ser şerîetê Xwedê Pêxemberî. Ji Rebê Alemî dixwazîn ew gunehên me bixefirînitin, ji me bînitin em gelek cara biçine hec û umra û xêrê me binivîsitin. Mirada me ji ew em gelek ca biçîn vîca Xwedê Teala li dîf dîf mirada me û dilê me bû me hasil kitin û zêdetir jik û Xwedê xêra binivîsitin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.